Karnameya hilbijartinê Partiya Demokratîk a Gelan HDP li Bakurê Kurdistanê bixwere nîqaşên nû anî. Di karnameyê de digel aştiya Tirk û Kurdan ji bo Filîstînê serxwebûn, ji bo Ermenistanê jî bi dawîkirina ambargoya aborî hate xwestin. Him partiyên Kurd dibêjin divê HDP di karnameya xwe de digel Filîstînê mafê serxwebûna Başûrê Kurdistanê û yê Rojava jî vegote. Partiyekî ji sedê heştê ya ji sedê heftê hilbijêrin Kurd li Kurdistana Bakur yan ji li Rojavayê Tirkiye bi dengê xwe ew partî mezin kirin, qet behsa Kurdistana Başûr û Herêmê Kurdistan nakin, behsa Rojhilatê Kurdistan jî nîne. Rêveberên DDKD jî di wê baweriyê de ne ku daxwaza HDP ya demokratîkbûna Tirkiyeyê ereniye. Lê divê HDP qala mafên netewî yên Kurdan jî bikire. Kêm divê ku Kurd wekî milletek bihatana naskir tespît kirin û mafê wanî kolektîv wekî perwerdeya zimanê zikmakî, wekî Kurdî bibûna zimanê fermiyê dewletê û mafê wanî dewletbûnê jî dikaribûn qal bikin. HDP di karnameya xwe de daxwaza Rêveberiya Demokratîk, perwerdehiya bi zimanê zikmakî û rakirina pergela cerdewaniyê jî dike. Di karnameya HDP'de peyva demokrasiyê 6 caran derbas dibe. Lê peyva Kurd û Kurdistanê qet derbas nabe. Siyasetmedar dibêjin divê HDP li gel Tirkiyeyîbûnê Kurdistanîbûnê jî ji xwe re bike armanc. Gönül Morkoç, Rudaw, Amer.